Silav roj baş hevanno îro li Tirkiye hewldanekî darbê pêk hat. Serokê Şaredariya Bajarê Mezin Îstenbolê Ekrem İmamoğlu vê sibê hat binçavkirin. Bi sedan polîs avêtin ser mala wî, derdora mala wî girtin. Yani cûreyekê darbê ye wisa xuya dike. Ew jî hat binçavkirin çû nihal Kudrê em nizanin. Di binçavan de ye, kengê tê berdan, niyeta hikûmetê çi ye? Em ê ji میوان خو بکسم ماموسته نجدت Atalay. Merhaba بخیراتی. Merhaba Arroş baş serçavad navxêrê da. Hêvîdarim başî. Başım şikir spas dikim. Hêvît ki min jî başin o kesê dengemet çawan hêvît ki me jî baş bin ser xwe be. Hevano tiştekî ji we rîca dikim. Vê sibê min belgekî dokümanterek belav kir li ser Newrozê Mazlûm Doğan. Eger hûn temaşe bikin ki xweş dibim dawiya bername te ez ê bêjim. Mamoste Necdet niha rewş çi ye? Em hinek em nizanim em şaş bimînin, nemînin, tu li bendê bûyî tiştekî wisa çê bibe. Ez bawer dikim beriya niha me bernameyekî bi hev re çêkiribû te gotibû. Yani rojên bi vî şeklî li benda me ne, te îşaret bi van rojan kiribû. Em te got derbikin tu çi wate çi manê didî van rojan. Yani em bêjin fotoğrafê mezin dinya diguhere. Pey Trump dinya hê jî ew ê bigore. Taybetî rojhelata navîn guharandinekî ji nû ve avakirinekî berbiçav em bêjin xuya dike ev pêvajoyî jî dewam dike heta guharandina Îranê belkî tesîrê xwe ser Tirkiye jî bike. Dosa divê alî de hani li der û dora me îdî guharandinekî dîrokî heye. Divê nav vê dinyayê de dinya jî dinya berê nîne yani piçûk bîye ev globalizasyon kom dibêjin küreselleşme an jî îdî her tişt ser hev bandor dike. Dolayısıyla van guharandin hem ê gerdûnî hem jî li rojhelata navîn li ser Tirkiye jî em bêjin bandor dike. Tirkiye jî diguhere ji nû ve em bêjin ferz dibe îdî ku xwe avake li lêgerînek digere ew jî. Ji alîkî baş xwe Kurdara pêvajokî nû ava dikin em bêjin hukûqekî nû dixwazin ava bikin ya jî pêwîst biye îdî rênemayê li wan e. Aliyê de jî navxwe em bêjin lêgerînkî wanayê ji nû ve dîzayn kirin falan heye. Ev tev bandor dikin li ser vê tiştê lê bi taybetî tiştê ku îro hatiye jiyan kir di şexsê em bêjin girtina Ekrem İmamoğlu da ev ya tiştekî erê ji van tiştê tevahî her çi xas bandor bigire jî bi zêdeyî li ser hesabê em bêjin siyaset û polîtîk û desthilatdariya nav Tirkiyeyê a navxwe ye. Yani divê guharandinê de Tayyip Erdoğan û rêhevalê xwe dixwazin em bêjin pêşeroja xwe jî bi awakî ava bikin. Ji bo pêşeroja wan re tiştê ku li pêşiya wan ew ê bibe weka kelem an jî bibe astengî dixwazin pêşiya xwe jî paqij bikin wana bi her awayî rê û rêbazî tenê ne rê û rêbazê hukûqî û siyasî û ahlakî tiştê ku ji wan bê. Derfetê destê wan da hene tevahî dixwazin bi kar bînin wan bêjin pêşiya xwe paqij bikin li goriya dilê xwe. Ev yê ji zû da xuya dikir weka tê jî te anî ziman ez jî bêjim em ê dewam bikin. Yani xutê ku Ahmet Özer şaredarê Esenyurtê hate girtin wî çaxî dîsa tevî çend bername bû min çend civîna jî min bahs kir. Ew destpêka rêya ku xwe bigînin Ekrem İmamoğlu yani destpêka wê rê avakirina wê rê bû. Wê çaxî min gotiye yani îro Ahmet Özer lê divê rêyê de ew ê bigêjin heta Ekrem İmamoğlu. Çünkü Ekrem İmamoğlu pêşiya xwe weka astengî dibîne. Xeyne Ekrem İmamoğlu Tayyip Erdoğan kesekî natirse yani kol ji berê wê seçimû da bike falan. Ji wê bonê dixwaze bertaraf bike. Îro van tiştî miştê hani nehêjeyê komro nîqaşî bike yani hani da asta hukukî de nehêjeyê komro nîqaş bike. Ha çek Necdet milletê me ji ber ku fêrî van rewşan biye ji bo me rewşekî ne şok e. Kesekî weke Selhedîn Demirtaş hevalê xwe hatin girtin binçavkirin. Em fêrî van tiştan bûne lê tiştek ku me di mereqê de dihêle niha bandorekî çawa li ser pêvajoyê bike. Niha ême meselekî pir muhîm li pêşiya me ye. Piştî 45 salan êdî şansê Kurdan çêbiye bi dewleta Tirkiye re li hev were. Mesela çek û sîlah tên danîn. Îja di rewşekî wisa da ev desthilatariya ku vê bi vê pêkanînê xwe çawa Kurdan îxna bike ku demokrat e û dikare demokrasiyê pêk bîne. Li Tirkiye şert û mercên ku merû bikaribe xwe îfade bike wê pêk were.
yani ev çawa Kurda yıkna bikin divê rewşê de. Tabii ev pırskirêkî mezin e, ez neşarjim di bername me ya berê da jî me basa vî tiştî kiribû. Yani me gotibû jahra vê pêvajoyê çi ye? Jahrayî hesabê di mejiyê Tayyip Erdogan de ji bo kesayetiya xwe ji bo berdewamkirina desthilatdariya wî hesabê wî mesela jahra em bêjin vê pêvajoyê ku bijahrîne ev mesele ye. Dolayısıyla ev Tayyip Erdogan û zihniyetê wî de yani ev çawa bêjim siyasal İslam kotê bi navkirin van tiştekî xerîbin yani tiştek ku em difikirin tahayyül dikin jê em bêjin hani ahlak li serî ava dikin hukuk serî ava dikin ew ji wan azade ne yani ew her tişt dikarin bilewşînin biguharînin çawa ku hani Müslümanî jî lewşandine ji xwe re kirine amûr ji wê bonê ev di serî de xwetê ku pêvajo hê Devlet Bahçeli Slav da em bêjin Tuncer Bakir hem bi destî girt di mijdarê de wî çaxî hê em bêjin pêvajo jî gelo heyetine hat nîqaşkirin wî çaxî me got tenê hani di pêşiya vê pêvajoyê eger pêvajokî çê bibe tehdîta herî mezin vî hesabî ye. Çünkü alîkî te güya di navxwe tahkîmkî em bêjin hani mesafa ku di navbera Kurda û Tirka da ava bîye 200 salê dawiyê da li ser referansa 1000 sal berê yani direka 1000 salî da tirabî ji xwe ve nû bikî ji alîkî ve tiştê wisa bêjikî tiştekî pîroz e yani armancek hedefkî mezin e ev ye île aliyê dijî ji bo desthilatdariya xwe dewam kî tirabî rê dervayê hukukî dervayê siyasî dervayê ahlakî tu bi kar bînî falan yani dinya en azından gelê Kurd ez yek şahsiyetek weka Kurd ez dikarim bêjim kî hani ji me re bila cinnet belê ji her kesî re cehlime yani dinyakî wisa em qebûl nakin heta na herkes ji bo Kurda re bira cehlime be min aleqedar nake digotin der û dora İmamoğlu jî belkî bigotin CHP'yî jî digotin lê em wisa nînin yani ji me re erê em li hev bikin bira ji me re her tişt rê dabe falan lê kesê dinan riya hukuk li wan bigirin riya siyasetê li wan bigirin riya dervayê ahlak em bêjin rê û rêbazê dervayê ahlak hani bi ser wan da herin falan ev ya nayê qebûl kirin yani dinyakî wisa nîne yidî hele sed sala bîst û yekemîn de em bêjin vî tiştî nemimkün e ku bê qebûl kirin dolayısıyla ji bo pêvajoya ku hatiye destpêkirin jî ev ya xeteriye tehlûkeyê lazim e rêkî bibînin yani ji vê derê vêga hesaba di serê wan de hesabkî biçûk hevalê bedran bibore min gotina te birî belkî wan dibên ki em tiştekî mezin ava dikin hani pêvajo kombînav dikin navbera Kurd û Tirka da em bêjin ha rêkî nû ava bikin hukukekî nû ava bikin divê de hani ev tiştê ku îro anîne serê Ekrem İmamoğlu ji weka hesabekî biçûk ji wan dihesibîn divê em ji pêşî derin divê navberê de yani wextî ye eger vêga em nekin îdî em nikarin pêra serî derînin dolayısıyla weka fersent bi kar tînin înca hani nêzîkbûna pêvajoyê ciddî dolayısıyla bi fersent nêzîk bibî falan ev ya ne ciddiyete ne ahlakiye hatta yani hani siyasetteki em bêjin ew nîne bingehayê xurt nîne ji wê bonê ev ya pirskirêk e yani li ser pêvajoyê jî ew ê bandor bike tabii pragmatîstin jî vana ew ê binêrin gelo hani çewal di nav civakê de reaksiyonek di derê li wê gorê dikarin hani nerm jî bikin rê û rêbazê wan hene vana wîsanin yani diceribînin ku armanc gêşte cî gêşt ku ne gêşt em bêjin rêyekî di digerin ji bo ku wê enerjiyê belav dikin bi awakî taybetî mirov dikare bahs bike ama rê de hene mesela berdana Ekrem İmamoğlu şert û merci em bêjin înca pêşiya girtina jî tedî dîplomayî îptal kirin falan dolayısıyla hani rê û rêbazê li gorî te şansî wî heye bibe namzetê serokkomariyê divan rewşanda hem mesela dîplomayê hem ev şik û şûbha wî li serê hat bin çavkirin sibê du sibe bibe namzet dikarin bavêjin zîndanê jî yani rast e weke namzet were nîşandan gelo yani divan şert û mercê de ne mümkün e li gorî hukuka heyî a Tirkiyeyê ku tu bêtî dîploman bî tu nikarî bibî namzet ji xwe yani ew şertekî serekê dolayısıyla serî de bêjin dîplomayî îptal kirin ew ya têr nekir çünkü ew jî xuya dikekî bi heqsizî îptal kirin yani mêrik çiye xwendiye erê du wextê de derbas kirî ji mektebekî derbasê cîdî bîye lê wê derjî dewam kirî dîplomayê xwe girtiye bi sala em bêjin wî dîplomayî bi kar aniyê hani dolayısıyla ew jî hani ne dicîda bû ew biryar lê ev wan ji wan re têr nekir lazim dikekî hinkî darbê dijî lê bidin hêko vêga cara
وصایەکی سیاست یا جیهانی هەلبەستە دەولەتێ جاران بێژن هێدی هەبۆ گاف دوو گاف هەنی دار بێ داوێژێ جاڕاژی لەسەر هەv فەرزە باوێژێکی هەنێ کۆیدی هەری داربا مەزن خویاب کە ئێدنان نێن نیقاشکردنجی شخە دۆڵەس لەوێ پێشی دیپلۆمایی بتال کردێگا وی گرتن سبێ ڕۆ ئەمێژن دیمن و تشتێ دەرەوە چاپەمەنیەدا فەلان بەلا بکن محتەمەنێ قاویمجی باوێژن سەریها ئیرۆها سبێ ئەوی قاویمجی باوێژن سەر شارەداری علاقەدەر کێک نەژێت یەک ji سوژداریان لە هەمبەر ئەکرەم ئیمامۆغڵ و ئەوە çima di dema hilbijartina şaredariyan de bi Kurdan re li hev kiriye. Yani ev nabe xeterî ji bo me Kurdan. Yani bifikirin CHP tê sûjdarkirin çima bi Kurdan re ketiye nava hevkariyê. Wê demê hevkariya bi Kurdan re eger tiştekî wekê terorîzmê be sibê ew ê çawa me re bikevin nava hevkariyê. Yani tirş û fikarê me çê dibin. Elbette vê pirsgirêkî herî mezin e yani. Mesela eger Kurda wê demê bi pêra Tayyip Erdoğan re hevkarî kiribûna muhtemelen wê nebû mijar ji bo hanî mahkema û hukûka felan. Lê ji ber ku İmamoğlu re bêjin hevkarî kirin kî vekirî bû ev ya yani hani kent uzlaşısî weka binavkirin li İstanbolê vê gav weka di nav nênûka da dibêjin terorîzm bi kar tînin wisa digirin dest û bi vî şeklî em bêjin operasyon li İmamoğlu dikin ev pirsgirêkê tabî li alîkî divî tiştî bikî li alîkî jî tirabî bi Kurda re hanî bahsa pêvajokî bikî tu çawa bawerî bidî Kurda tu çawa bawerî bidî civaka xwe yani hani îzaha vî tiştî tune îzaha vî tune bawerî ava nake heta bawerî û hêviyê ku heye jî ew ê bilhoşîne ji wê bonê pirsgirêk e ev ya lê tiştekî di difikirin yani muhtemelen dibe bi awakî vêga însan çawa bifikre ahlaqê xuşçî bigire ew dibe kî di ji berê min muhatabê em jî li ser wî ahlakî mesela mînakek bidin belkî dîsa me bas kiribe hatibe bê bîrate tê ku qayyum avêt min ser şaredariyê me ev hatibûn ya walî û qeymeqama heşa huzur ji bo ême re dibên ya eva çiqa kerbûn ya ev dest navêtine tiştek ya ne dizî kirine ne em bêjin hanê xirabî kirine ne îhala mîhala de ew nekirine di îmarê de manîpulasyon nekirine ev çiqa bê aqlin dolayısıyla tiştê ku em jê hanê çawa bêjin moral digirin em pesnê xwe didin em dibê me dizî nekir me manîpulasyon nekir qirûşa ku hebû me ji bo bajar xerç kir tiştê ku em pê pesnê xwe didin pê em bêjin moral û motivasyona xwe serî avakin ewana weka bêaqilî dibînin çünkü êwan wî çavî û wî ahlaqî nêzîkî her tiştî dibin hani pîvanê me wan ne weka heve tiştê ku em jê moral motivasyon digirin ji heman tiştîne ji wê bonê ji wan re normal e yani vê hesabkî wan dihê vê dibe belkî yani ez ê tiştek bidim Kurda an jî gotinek bêjin falan awakî wa îkna bikim lê dibêm ya ser şexsê xwe dibêm elbette yani hani lê ez zanim derû dora min hevalê min rêhevalê em jî bi zêdayî wisa difikirin em jî civaka xwe nas dikin têkiliya me bi civaka me re heye ya ewqa bêwîjdanî nabe weka orantısızlık nabe li alîkî tu bêjî hey Kurda em birayê hevin bû 100 sal em bêjin têkiliya me şikestî alê hêwe de werin em ji nû ve dîsa têkilîkî ava bikin hukûqek serbiratî ava kin ji aliyê dijî tirabî Ekrem İmamoğlu ji ber ku Kurda re hevkarî kiriye di Kurda weka terorîst binavkî û bêjî bi terorîzmê re hevkarî kiriye yani ev çawa tê îzah kirin yani tiştekî wisa ne îzah kirin lê ewane dikarin bikin min goya çünkü moral û ahlaqê me neyekin pîvanê me nirxê me yani dikare Ekrem İmamoğlu sûjdar bike ama heqê wan tune ser me de sûjdar bike yani mîna ku tekiliya bi me re tiştekî bi nalet de yani tekiliya me re suç e bila Ekrem İmamoğlu kîjan hincet kîjan bahane dîne datîne pêşevî bila dayîne ew qasa gendelî heye karên nelrê heye sextekarî heye li şaredariyan qasî ku em pê hesiyane Ekrem İmamoğlu bi AKP re bi mirovên karmend karsaz ên AKP re di nava tekiliyekî pir germ de ye didin distînin jî yani karê wan nava hev de gelekin yani îjab nake me bikaribînin ji bo sûjdarkirinê yani ew zorê me diçe niha divê rewşê de pozisyona Kurdan wê çawa be kek Necdet mesela ew qas derdê me hene li pêşiya me zimanê me qedexeye siyasetmedarê me li sürgûnê ne li hepsê ne AKP gav navêje pêvajûyekî heye tam li ber deriyê ama pêş nakeve yani dixwazim bêjim bi sedan meseleyê me hene ku ji bo wan em dikarin dakevin kolanan serî rakin serhildanan pêk bînin ama divê rewşê de
yani hûn weke siyasetmedar ji Kurdan dixwazin ji bo Ekrem İmamoğlu ji bo van meselên nakokiyên di navbera AKP CHP de Kurd jî bikevin navê, Kurd jî rabin serpiya. Yani da asta daxuyanî da edî bes e. Yani merov niyeta xwe beyan bike, merov bîje rast e. Ama yani tulbendiyê Kurd jî rabin ser xwe dakevin kolanan weke CHP'yî yan. Vêga Kurdet karin rabin serpiya. Heta wextê jî lê gava hani mirol lew kêşî dinêre CHP û gelo derûdora İmamoğlu çawa digirin dest. Ew ê rabin serpiya an na. Evana bi caran hatine serê me. Bu çar neqil kayyuma davên ser em bêjin şaredariyê me. Ê jî Rêzdar Selahattin Demirtaş û Fîgen Yüksekdağ û gelek rêhevalê me Bekir Kaya girtîne di hepsê dane. Dolayısıyla vana bi cara hatiye serê me. Hatta wî çaxî jî gelek hevalê me digot min şexsen jî bi cara me gotî ez bi xwe jî hat serê min jî yani el ser meqamê xwe hatin min girtin avêtin hepsê 7 saat hepsê demam ez yani. Dolayısıyla em wî çaxî me digot îro eger hûn bêdeng mînin çav û goyê xwe bigirin dilê xwe bigirin ew ê sibê bê serê we jî çi xa hani xirabî hebin pêşî di ser Kurda diceribînin civaka xwe hîn dikin peyda hêdî em bêjin li her kesî îdî diceribînin. Dolayısıyla ev ya em zanin bê ahlakiye bê hukukiyê darbeyê okey em bi vî şeklî jî bi nav dikin. Bertek jî dixwaze lê hani tenê bi berteka tiştek çareser nabe. Lazim e CHP çawa digire dest. Çiqa cidî digire dest. Li qarşî dijberî çawa helwestek digire li wê gorê emro nêzik bibe. Mesela rêkî vetke çawa rêkî vetke rêkî mezin yani îdî tiştê mezin lazim e bên gotin. Çawa tiştê mezin çiqa pirsgirêkê siyasî aborî bê hukukî hebin Türkiye'de ev jî di nav da bingeha hoj pirsgirêka Kurd digire. Bê nîqaş. Ev rê ev vetke kî İmamoğlu jî ji ber ku Kurdara hevkarî kiriye em bêjin îro hate girtin. Dolayısıyla bingeh ji wê digire heta pirsgirêk çareser nebe pêşiye ve bê serê Kurda çiqa xirabî hebe peyda ve bê serê herkesî. Binê sibêro desthilatdarî bigorîne mümkün e ku Baxçelî û Erdogan jî ji têkiliya Kurda bên darzandin. Eger ev pirsgirêk çareser nebe. Dolayısıyla lazim e ki Kurda li cem xwe bixwaze lazim e di asta jor da ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ra tiştek bêje. Dolayısıyla fırsat divê de CHP rabe bêje em bêjin ji vê pêvajoya heyî zêtir ji bo serok APO ji bo PKK ji bo pêşeroja Kurda hukuk û ziman û welatê Kurda tiştê mezin bêje wî çaxî Kurda wê li cem wî cî bigirin em bêjin bi faşîzmê re heta îro çawa şer kirine ew ê şer bikin li ber xwe bidin. Kurda li rêya çareseriyê digerin li gotina di cî de û em bêjin ji dil de digerin. Lê gotina ku îdî hani jê nevegerî û tu bikarbî li ser wê gotinê moral û ahlak û siyaset û hukuk ava bikî lê digerin. Eger ev tişt bi CHP ra hebiya wala fırsatek çê dikir. Çünkü Kurda bi caran hatiye serê wan îro tê serê CHP'yî ye o zaman werin em hevra tiştek bikin. Lê xuyatkekî ji sibê ve jî dişopînim gelo kî çi dibêje çawa helwest digire falan CHP hewqa cidî nêzik nabe yani CHP bi rêvebertiya em bêjin serkêşiya Özgür Özel da cidî nêzikê van mesela nabe. Kî ji xwe em bêjin cesareta hekûmetê pariyek ji naqokî di nav CHP de ji mirov dikare hani îzah ke ji wê derjî digire. Dolayısıyla Kurda di asta ahlakî de, di asta hukukî de, di asta siyasî de wê bertekê xwe bi gotin û em bêjin hewldanê xwe nîşan bidin. Eger CHP û rêhevalê İmamoğlu cidî nêzik bibin manîfestokî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd em bêjin diyar bikin wî çaxî em dikarin cem hev li kolana jî her away em cem hev bitekoşin. Ama eger ewana wisa bê cidî hê nêzik bibin hê jî fêm nekin bingeha xweş çi digire ev pirsgirêkê siyasî û em bêjin hukukî û civakî hê jî ku îtiraf nekirin û ji bo çareseriyê tiştek îşaret nekin wala Kurda rêhevaltî wan nakin. Tenê bertekê Kurda weka min got di asta siyasî ahlakî û em bêjin însanî de wê bimîne. Lê her Kurd bi serê xwe azad e serfirazê yani çi gotinik kêm an zêde bixwazibe bêje an jî pozîsyonek bigire sersera ser çava mafê wî ye yani. Kek Necdet xuya ye mesele ne tenê
İmamoğlu'ya. Ev tene de hedefi de ne? Ve sibi bi sedan kesidin jî hatin binçav kirin. Dina bu anda siyasetmedar hene, rojnameger hene, rojnamegerên nêzî CHP yan jî yê bêteref gelek kes hatin binçav kirin. Yani ev operasyon çerçeva wî çiqas yê gelo, çiqas berfireh he. Ew ê devam bike yan jî gelo tiştekî din jî têhişê mirovan. Gelo ev operasyona ku em îro dibînin weke darbe, ev tenê perdeya sahneyekî ye. Dixwazin bi me bidin temaşekirin ama di pişt perdê de hin tiştên din mezintir hene ku naxwazin em bibînin. Gelo ew jî mümkün e acaba? Yani tabii Murat kare gelek tişta şîrove bike hani faraziye bahs bike falan ama sernavê xwe ez dikarim bêjim ki ev tenê tiştê xuya dike ew ê yani hedef İmamoğlu'ye. Ji bo bigêje İmamoğlu farz bû Ahmet Özer pêşî bigire. Çima Ahmet Özer çünkü berê ji taxa Kurda tê Kurd e Kurdara têkilî hê gotinî peyvî hene belgê wî hene nivisandiye. İnce ji bo İmamoğlu bikaribe bigire lazım e hinek Kurd siyasetmedar aktivist lazım e bigire. Ji bo bigêje Ekrem İmamoğlu lazım e hinek êder dora wî karsazê wî siyasetmedar rêhevalê wî em bêjin rojnamegera hinek bigire ji bo ku bikaribe îzah bike ji bo civaka xwe. Lê farz e bi Kurdara nav nênûkê de dibêjim bi terorîzmê ve girêb de ji ber çi? Ji ber ku bikaribe qayûn bavêje serî. Hani li gorî huquqa heyî ancak eğer mijarekî terörizmi bey suçlar zandın falan lêpirsîn ancak bu şekli bir karber kayyum bavêje. Yoksa gelek malzeme wanê de hebûn yani ji bo ku weka tejîgo hani İmamoğlu em bêjin weka şîrê spî ew nîne belkî insanekî paqij nîne nikarin bêjin paqij an kirêje yani nasî nakim ji dûr wan bêjin. Lê weka te got bi gelek çewra danûstandinê wî jî hene aborî siyasî nizam têkilî falan. Dolayısıyla ji gelek tişta dikarbûn wî bidarizandina. Lê ev ye icazet nade ji bo ku dest dênin ser şaredariya İstanbulê. Ji bo kayyum bavêjin ser farz bû terorîzmê wî bidarizîn. Înce ji bo terorîzmê bikarbûn wî bidarizînin bi Kurdava em bêjin hani hevkariya weka kent uzlaşî ku binav dikin vekirî bû ev ye. Ji bo wî lazım hani Kurda kesê di jî bigirin ki ku hani dibên ya bingeh ava bikin. Yani ev ye dolayısıyla hani van tevahî kesê hatine girtin ew ê bên girtin hatta belki çend operasyonê di jî çêbin falan. Tev ji bo ku bigêjin İmamoğlu der dor hani bingeh ava bikin rê qewî bikin û wî şaredariyê dûr bikin dervayê siyasetê bavêjin. Tayyip Erdoğan yani dimecî de tiştek ku saheyekî dibe xeyni İmamoğlu li ser rûyê erdê Türkiye'de taybetî kesek ji xwe re weka rakîb nabîne yani. Inca rastiyayî jî heye İmamoğlu bû sê-çar hepsêçin ku dikeve ji berî de bi ser dikeve yani. Vê hani dayî spatkirin ev jî tirsekî mezin jê re çêdike. Ji wê bonê dixwaze em bêjin wî berteraf bike. Ew ê wî işte diplomayı iptal kirin şert û mercevkê têr nake yani ji bo serokomariyê. Em bêjin ew têr nekir vêga ew ê belediye jê bistîn belkî wî bavêjin hepsê wê bixwazin bidin ji bîrkirin lê tiştek dixwazin bêjin divê noqteda ji ber cî hatiye ev ye İmamoğlu nikare biqedîne yani hani rewşa dîrokê tu nikarî bigorînî. Binê Silhedîn bû 8 sal hepsê de ye. Heskirina Silhedîn Demirtaş baweriya Silhedîn hem civaka Kurda da hem civaka Tirkiye da yani giştî tevahî heskirin, bawerî û hêvî jê piçûk nebi mastır bû. Van rê û rêbaza te nikarî pêşiya dîrokê bigirî. Ew ê roj bê Silhedîn Demirtaş jî ew ê em bêjin bibe an Cumhurbaşkanî an Başbakan yani sistem çi dibe bira be ew ê bê ew roj bê hûn bawer kin. Roj ew ê bê Ekrem İmamoğlu jê wê bibe. Yani hatta bir şekli ne mümkün bimeşe ki yani hele divan şertu mercada ne mümkün hesaba ku ana destilatlara kin hani Tayyip Erdoğan Bahçeli ve operasyona davi CHP işareti baş ne da le dibe civaka Türkiye tevayib avaki de en bejin hani elbette xo nişan bide dolayısıyla hesabı wani mühendisiya siyaseti bicine yani roj ev bê hem Ekrem İmamoğlu hem Selahattin Demirtaş ji îro mastır em bêjin di civakê de
باوری بوان چێبێ ڕۆژ ئەوێ بێ جمهورباشخانەی ئاژی سەرۆکی دەولەتێ وەرحەسب بچ ڕەنگی بێ ڕۆژاوان بێ ینی نەمکونێتە پێشیاوان بڤان ڕێوەخوازاییە مامۆستا خوازاییە یان ji her alî ve İmamoğlu jî Selhadîn Demirtaşî tu bixwejî avantajê we ji Tayyip Erdoğan pir zêdetir in emrî wî çûye jor saeta biyolojîk ya Tayyip Erdoğan pir zû digere nexweşiyên mezin li pêşiya wî ne ama ez emrekî dirêj jê re hêvî nakim ew tiştekî din e Heta dixwaze li wir bimîne yanî başqa ti îza hevan tune ev tev sabûn hevalê bediran binê li dîroka Osmaniya binêre yanî ji bo ku li wê koltixê bimînin em bêjin bi ciharan hev û qetil kirine yanî xwîna hev rijandine birayê hev fetisandine bebekê hê ku nû çêbûne tenê ne ew hinek ji bo ku em bêjin hanê mirinê jî li wî koltixî de hiştine bi maha li ser taca xwe em bêjin wan hiştine evana ji pey ku girtin destê xwe desthilatdarî heta mirina xwe dixwazin li wê dermînin hukuk demokrasî tiştê ku em bêjin hanê ana civak dinya tevayî hanê değerê ku afirandîne pê nebawerin pê negirêdayîne tiştekî di difikirin min goya tiştê ku em jê moral digirine û weka bêaqlî ji me re dîtiniya digo evana kerin evana dizî nekirin evan nizam çi nekirin niha hevan wê tiştek ji we pirsim li Tirkiye tabii niha pirsa Jean Roj heye mamoste ev pirs nêrîna CHP ji doza Kurd re dibe di ser AKP re bin AKP re berî ku tu bersiv bidî mamoste niha li Tirkiye medya civakî sekiniye ji ber vê darbê ji ber vê yekê mesela normal vê saetê de em dikevin weşana zindî temaşevanê me derdora 600 700 heta hezarî diçin yani di zindî de anha mesela kême ev jî hevalê me li Ewropayê ne ez dixwazim hevalê me ku ji Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê li me temaşe dike ji me re peyan bişînin heqeten weşan sekiniye li cêm we yani hûn dikarin li me temaşekin yan na ez tenê ji bo mereqê dibêjim hevalên ji Bakurê Kurdistanê Tirkiye ji kerema xwe re ji me re binivîsînin û ev ji ber vê yekê mamoste hemî hevalên ku li me temaşe dikin piraniya wan ji Rojavayê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê ji derveyê Bakurê Kurdistanê derveyê Tirkiye'ne evana çünkü Türkiye muhtemelen nakin pir zêde niha nêrine ema qisa qala CHP dikin qismekî ji emakê demokrat jî nîşan didin nêrîna CHP li meseleya Kurd di ser AKP re di bin AKP re keremke yani ev yê li ber çav xuya dike CHP em bêjin hani aslında mron kare bir de berev sanki AKP di nêrîna pirskirêka Kurda ya jî neteva Kurda sanki hani rêkî vekiriye tiştekî hey dem bidin berev AKP jî tune lê CHP jî tune CHP ji xwe em bêjin îrada ku Cumhuriyet ava kiriye CHP'ye her çiqas pariyê goriya bê jî hey jî em bêjin ew kî xwe ji wir digire kodê xwe ji wê derdigire yani ji înkarkirina Kurda erê ev pêvajoya xwe ku hat nîqaşkirin tedî Özgür Özel em bêjin ew kî daxuyanîkî hebû digo ez ji Kurdara dewlet vaat dikim lê hani ev tiştekî baş bû erênî bû di cî de bû yani tiştê ku AKP dixwaze jê zêtir ez ji Kurdara dixwazim pêvkûsa ev baş bû lê binî dîsa ava nekir yani ji wê peyvê heta îro kî bû sê çar me bi ser ket hûn îdî kêm bû teng bû ciyê ku lê zêde bike û berfireh bike bingehayê ava bike tiştek lê zêde nekirin çünkü CHP ne mümkün e hani bi vî halê xwe heta xwe nehgarîne ne mümkün e ku pirskirêka Kurd em bêjin çareser bike lê weka min got ev derfektik rêkî çê dike ava dike dikarê îro mesela min hêvî dikir kî îro em bêjin Özgür Özel û o çizam Kılıçdaroğlu û ya jî kesê diçen hebe em bêjin serokê CHP'yê berê ku serokatî kirine hê jî dijîn jiyana xwe dane neçûne dilovaniya xwe bên cem hev bêjin bingeha xwe çiqa pirskirêkê me hene Türkiye tevahî ji pirskirêka Kurd digirin heta îro me çareserî nekiriye em rexnedayiya xwe didin em mafê Kurdan ê teslîmê wan bikin gelê Kurd gelê Tirk bên cem hev em Tirkiyekî nû ava bikin vî tiştî gotbûne wî çaxê wê Kurda jî cem wan bûne Tirka jî wê cem wan bûne wî çaxê desthilatdariya heyî ew ê hejiya biye yani ew ê ya rêkî ava kiribiya ya jî ew ê çû biya dolayısıyla hani
asta CHP nêzîkbûna pirsgirêka Kurd a çareserkirina pirsgirêka Kurd a hêjî bi pirsgirêkê tiştekî şêmber nayê xuya kirin. Lê ev tişt nayê mane ku AKP em bêjin hanê gelo xwediyê projekî tê xuya kirin ew jî tune. Erê pêvajokî heye. Erê pêvajo em bêjin daxwaniya Rêzdar Öcalan hat astekî bi qîmet, astekî jêv kom nayê vegerandin. Yani ev pêvajo bi ser bikeve bi ser nekeve jî tenê ew da xuyanî astek ava kir ve jê miro nikare vegere. Yani riya em bêjin hinek tiştê di vekir. Ji bo me jî ji bo Tirka jî, ji bo dewleta Tirk jî. Dolayısıyla her çiqas em bahsa pêvajoyekî bikin jî hê jî tiştê şêmber em bêjin ku dewlet AKP hani tenê retorîk û zêtir tiştê şêmber ku mirov hani hêjayê mirov bas bike xuyan nake. Mesela hê mafê em bêjin Umut Haqqî dibên ya mafê hêviyê em bêjin hê wî jî ew nekirin. Rewşa Rêzdar Öcalan hê negoriyaye em bêjin hê jî ji bo zimanê Kurd, ji bo nasnama Kurd, ji bo em bêjin ewleyiya Rojava hê tu gavek tu peyvek tu gotinek tune. Erê hani hêvî heye, işaret heye falan lê tiştekî şêmber hê jî tune. Dolayısıyla her çiqas asta CHP kêm bêjî ev nayê mane ku AKP em bêjin astekî nîşan dide ya jî xwediyê projekî nayê mane. Ji wê bonê miro nikare wisa bide berhev jî. Lê ew ê roj bê îdî bi vî şeklî bi înkarkirin û bi piçûkkirin û bi nedîtinê falan ne pirsgirêka Kurd çareser dibe ne ji bo wan jî hani rêkî heye. Rêkî em bêjin wisa rehet hêsan di nav refahê da civaka wan wisa bi kêfxweş û bi yekbûyî falan tiştekî wisa tune. Robro her astî da ew jî ew ê biloşin, ew ê belav bibin, ew ê feqîr bibin, xizam bibin. Çünkü ev pirsgirêka Kurd binê Kurda jî, binê Tirka jî, binê dewletê jî valatke. Her rol rûbirû dihêle işte bi van pirsgirêkê dervayê hukukê, dervayê ahlakê, dervayê siyasetê, dervayê civakiyê. Her rol rê ji van re vedike. Ev ê bêdîtin yani. An ev ê bibe sebeb müdahalekirina Ekrem İmamoğlu an tiştekî di. Yani ez Ekrem İmamoğlu ji Silahedîn avê hepsê Ekrem İmamoğlu jî bavêjim sibê yekî li derê wî jî bavêjim falan wisa naçe ne mümkün e. Ji ber Silahedîn Kurd bû em bêjin herkes çavê xwe girt goyê xwe girt Kurda jî belkî bi têrkirî lê xwe derneketin. Lê Kurda hîn kirbû berê yani pêşiya Silahedîn me teva em bêjin diwan ew qeda derbas kir falan hîn kirbû me hê gêşte Silahedîn. Lê îro jî îdî gêşte taxa Tirka yani jinava Tirka em bêjin êko weka wî nafikirin wî napêjirînin davê ji hepsê lê heta ew wisa nemeşe yani rojgirê bê bi pişta stûyî jî bigirin. Hevalekî me îroniyek balkêş kiriye dibe cara yekeme wek hevî çê dibe li Tirkiye di navbera Kurd û Tirkan de. Yani wek hevîkî ji tersê va dibên ya negatif rast e. Hinek dibên ya firavûn sosyalizmî yani di feqîrî û xizantî û bê azadiyê de wek hevî. Tiştekî wisa evet. Herkes îdî lazim e Kurda fêm bike yani. Rast e. Yani ev jî balkêşe niha tiştek ku em ji dewleta Tirkiye hêvî dikin ev girtiyen li zîndanan çawa dikare berdema miste qet tê axeftin tiştê ku tu bibîsî heye niha gava yekem ku divê pêvajoyê de wê were avêtin ji bo îşaretê niyeta baş serbestiya însanên girtiye ev çawa pêk tê yani ne weka agahî lê weka hêvî bêjim herkes bi vî şeklî gavê sereke pêşî wisa binav dike. Yek rewşa Öcalan lazim e bê gorandin. Yani hani bi vî rewşî de pêvajon nameşe. Yekî hepsê da be gava te bixwazî herî balê falan na wisa nabe. Madem bi Öcalan'a te muhatabî dikî farz et rewşayî bigorîn. Ji bo wî Umut Haqqî gerek düzenlemekî çêbe. Dolayısıyla rewşa yekemîn ev. Şartê yekemîn. Diyemîn jî girtî zindana yani. Vêga İmamoğlu ji PYK digirin. Nuzan ne sana? Tenim em dibên Kurd erê Kurd PYK yani ji doza PYK em Ekrem İmamoğlu bi PYK re güya hevkarî kiriye falan ji wî digirin. Yani sistema ana heyî herkesî dikare di rojek da bike terörîst.
و İmamoğlu jî kirin terörist kirin weka me. Dolayısıyla kesê girtî tevayî bi vî şeklî hani kêmzê de bi vî şeklî hatine girtin. Ez heft saat di hepsê de razam em yek kevirik navêtiye qîçikî navêtiye kesî yani. Xeynû peyv û kirinê xwe hevalê me tev sabûn yani em siyasetmedar insanê sivîl bûn. Êkot hepsê dane jî tevayî wisa ji ber ku gotine em Kurdin çûne partiyê tevlê Newrozê bûne çalekî kirine an jî li xwe xweyî derketine nasnama xwe zimanê xwe rûmeta xwe xweyî derketine hatine girtin bi zêdayî evin tevne şervanê hepsê de. Dolayısıyla ferzê gava diyemîn jî kesê hepsê dane bê berdan bi tiştê rihetî dikarin çêkirin evane tiştê rojane ne hevalê bedira. Yani infaz kanûn wesa tê binavkirin çi kes bi çi xas dikaret hepsê de bi razê yani ev düzenleme duê de hani tiştekî biçûk bê gorandin tenê bikin weka cezayê di yani adlî şu kesik ot hepsê dane dolayısıyla yek Rewşa Öcalan do kesê hepsê de ji bo berdana wan bi hêsanî rihetî di sê roj de dikarin vî tiştî bikin lê wî jî nakin nebe ne bawerî çê dibe ne hêvî çê dibe yani dem rabin xwe bavên dest û piyê wan tiştê wisa tenê yani Kurda bêçare jî nînin tenê dilxwazin ji bo aşîtiyê di ciyê ku bi şer bi pevçûn hani rê di em bêjin li riya çaresîrê bigerin em dixwazin bi gotin bi şewrandin bi hevre xeberdan yani Kurda vî dixwazin çinkî ji gurtin û kuştin û koçberiyê aciz bûn zanin hatiye serê wan wê bonê ve rê diparêzin yoksa ne ji bêçaretî ne ji bo tirs Kurdê sosyolojiya nû kuava biye heta dawî çok nade ji vê dewletê re dixwazî bira gav bêveje an bira gav naveje ama em dixwazin elbette bi hevra rêkî ava bikin yani daxwaza Kurda ısrara Kurda bangawaziya wan ji vê digire yani çünkü jiyan kirine zanin ji vê bonê rêya hêsan rêya demokratîk rêya aştî dixwazin biceribînin ji bo yê ısrara me ne ji ber tiştekî de yek ji aliyên vê pêvajoyê Baxçelî mesela dibêje normal girtina wî herkes dibê karibe derkeve pêşberî dadgehê dibê bila here xwe bide pakkirin suç kiribe kiriye suç nekiribe nekiriye yani ew senek bê taraf tev digere yani gelek agahiyên din jî hene di ajansa de derbas dibin lê tiştek ku me eleqedar dike kek Necdet Atalay firsenda te çî bû te rêzdar Karayîlan godar kir di derbarê vê pêvajoyê de yek ji şertê ku derdixe pêş azadiya temamî a rêzdar Öcalan e çünkü dibê niha bide hezaran şervanê me hene vana ji aliyî îdeolojîk ve girêdayî ne ez nikarim wisa zû bi zû bang li wan bikim çekan dayînin biçin ku derê çawa ji ber vê yekê dibê ev pêvajo ji aliyê rêzdar Öcalan ve hatiye destpêkirin dibê ew ancak bikaribe vê pêvajoyê birêve bibe ji bo wî jî dibê em bikaribin 24 saatan bi dîmen be bi telefonê be teknolojî pêş ketî em bikaribin xwe bigînin wî û em bikêjin wê qenaetê ku sedî set bi riza dilê xwe vê pêvajoyê birêve dibe ne bi zora dewletê îja ji ber vê şertên azad yên Öcalan dixwaze Murat Karayîlan tê axaftinê wêdarî kiribe ez fikre te merak dikim heqeten bi gotina Murat Karayîlan re pêvajo ket asteyekî çawa sekînî pêş dikeve rawestiyaye çi ye yani te çi fehm kir ji axaftina Karayîlan em rêzdar Karayîlan jî godarî kir eger îro em bêjin ev müdahala İmamoğlu çê nebibiya em bêjin tiştê di min ê bigota hêviyam îdî mezin bû lê evane weka min got jahrin yani hesabê kesayetî ji bo desthilatdariya berdewamkirina gotina xweşbîrnekê dem partî gerek biçûye İmraliyê çûne çû nizanim jî li gorî ez zanim heta na neçûne misanek kiriya jî çûbin hayam jê tune dolayısıyla hani eger van tişta çêne bûbûna hêviyam îdî zêde bû lê hê jî em bêjin ev pêvajo berdewam e yani ne xetimiye belki hani seknî be em bêjin ew kayî xizayî kêm bû be falan lê hê jî nexetimiye bi encam nebiye vêga Rêzdar Öcalan di daxuyanê xwe de bahsa hani xwezayiya PKK kiribû yani gotibû em bêjin PKK ayîdê sed sala bîstemîn hani ew kê xwe kodê xwe em bêjin diyalektika xwe ji ew kê digire hani ji wê serdemê digire
yani rêxistin ki Stalinîst mirotkare binav bike. Taybetmendiyê wan çi ne van rêxistina? Ev rêxistinê serokatiyan e, yani hani saziya serokatî. Dolayısıyla hinek tişta tenê serokatî dikare bêje, serokatî dikare bike, serokatî dikare bêje erê, an jî serokatî dikarin bêjin na. Yani xwezayiya van rêxistina ewan e. Ji wê bûn ez ê girê bidim bi gotinê Rêzdar Murat Karayılan var, rast dibêje, dicî de dibêje. Yani evana ne weka mazeret gerek mirov fêm bike. Çewa detay hebe dibe ez bikaribim telefon bikim serokê min rewşek wisa em çi bikin çawa tevger. Ya xwezayî ev e, ne Rêzdar Karayılan ne hevalê wî êdî hinek tiştan nikarin bêjin, yani ancak Serok Öcalan bikaribe bêje em digirin an vetkin, em devam dikin an jî na. Dolayısıyla lazım e di şert û merci azad da an rûbirû an weka te got birêv rêbazê teknolojîk em bêjin. Hani vê serdemê wan firseta dide mirov. Awakî bikaribe vê pêvajoyê bi rêva be, xeynî wî nabe. Dolayısıyla gotinê Murat Karayılan weka mazeret hinek em bêjin dinirxîn falan. İşte hani çi mazeret xwezayiya em bêjin rêxistina PKK ve Serok Apo jî basa wî dikir. Ji wê bonê ferz ama ferz ji bo ku ev bi cîbê hani fesîhkirina em bêjin PKK ya jî civandina kongra wî ferz e Serok Apo bi awakî an rûbirû an fersendê em bêjin serdemî xwe bigîne wan û peyva xwe ji wan ra bêje. Ne weka mazeret gerek mirov fêm bike, weka şert lazim e mirov fêm bike xwezayiya van em bêjin rêxistina vî dixwaze, vî şertî dixwaze. Eger ya bi kinasî eger van rewşa çê nebin, yani tiştek tune demek, yani çawa mirov binav bike ser çi nîqaş bikin yani. Pek Serok Öcalan ê xwe got daxwaza xwe daxuyaniya xwe. PKK got ez dipejirînim. Siyaseta Kurd, pêşengê Kurd, heta ê ku ji PKK hes nakin ewana jî dicî dîtin em bêjin rêxistin û hizb û kesayet. Dolayısıyla hani ehlê Kurd tevayî em bêjin dilxwaziya xwe, asta xwe pozisyona xwe diyar kirin. Em aştîkî bi rûme dixwazin. Lê lazim e dewlet jî dolayısıyla pozisyona xwe diyar bike. Hani vêge hêziyê ji bo pozisyon diyar kirinê. Ama niyeta xwe ji bo bidî xuya kirin, lazim e çend gav Necdet ew aştiya ku em pir gotin aştî bikartînin, yani lehevatin jî aştî jî gotinê wekî hevin. Ew pêvajoya aştiyê ku di dawiya wî de mafê Kurdan neyê naskirin, çima ez bi Tirkara li hev warim ez fehm nakim. Ez wekî Kurdekî çima bi Tirkiye re li hev warim? Niha Tirkiye tiştê li Amedê aniye serê Kurda kivşe ji ber Kurdbûna wan. Tiştê aniye serok û rêberê Kurdan kivşe, tiştê yani êdî îcab nake mirov bijmêre. Yani hê jî xwîn de herike. Li Rojavayê Kurdistanê yani malbatekî qir kir. Niha ez çima bi vî dewletê re li hev warim? Dixwazim îxna bim. Eger di dawiya vê pêvajoyê de heqê min ê netewî jî neyê naskirin, çima li hev warim? Yani sebeb çi ye yani? Elbette hani hedefa vê pêvajoyê, hedefa vê tekoşînê tev ew ê mafê Kurda teslîmkirina mafê Kurda ye. Bi kinasî berê jî çend ciya min got, ne ku gotina min e Rêzdar Öcalan di em bêjin pirtûkê xwe de jî dibêje. Bi tekoşîna min a vî pêncî salî li ser azadî û ewleyiya Kurda ye. Ji bo azadiya Kurda, ewleyiya Kurda. Dolayısıyla hani çek hatta na PKK weka amûr bû ji bo vî tiştî, ji bo azadî û ewleyiya Kurda. Vêga eger bi kêr hani dîsa di nav nênûkê de dibêjim, bi kêr nê an jî rê û rêbazê din, an amûrê din ji tiştê heyî zêdetir bi kêr bê, wan tişta zê bi kar bînim. Dolayısıyla pêvajo hani mesela asta vê pêvajoyê Rêzdar Öcalan çawa binav dike? Dibe ez dixwazim ji mecra çekê pevçûnê derînim, bînim asta siyasî hukukî. Dolayısıyla hani tekoşîn berxwedan li vê astê de berdewam bike. Dolayısıyla hani tenê rewş digore, mecra digore, tekoşîn berdewam e. Înca ji bo vî
لازمه tabii Tirka xwe bigorînin rewş vekin îmkan vekin eger venekin tune pêvajoye yani tiştekî bas bikin tune înca wekam got levhatin an aştî çawa binav bikin tiştekî pîroz e yani mirov ji hev dikuje lê li hev tê mirov qedrê însana digire li hev tê mirov hani encamek de kuştin û pevçûnê de neyartiyê de nabîne mirov li hev tê levhatin bi her away ji şer û pevçûnê çêtir e dolayısıyla me û Tirka me xwîn ji hev rijandiye em bêjin ewana erê me zêtir zilmê kirine tamam lê me jî li ber xwe daye dolayısıyla hani levhatin tiştekî pîroz e lê li hevatin nayê mana ku em ji mafê xwe netewî ê xwezayî vegerin na Kurda asla ji wê venagere û tişika me hani şexsê min en azin bêjim ji Rêzdar Öcalan tune yani hani mirosa famkeş famkirinekî şaş e Rêzdar Öcalan dibe ki teko şîna min ji destpêkê hetana ji bo azadiya Kurda ji bo ewleyiya Kurdayê ana rêkî îdî bi kêrhatî dixwaze bicarbîne ev jî weka pêvajoyan binav dikin yani bi asta hukukî û siyasî de dibe ki ji bo azadî û ewleyiya Kurda îdî bi kêrhatiye ez divê de îdî xêr dibînim wê dicarbîne lê tenê bi hêvî û daxwaz û em bêjin hewildana Rêzdar Öcalan têr nake eger dewlet gav navêje tiştekî wisa demekî tune herkes kî çi rêzane wî çaxî wê rê ew ê bicarbîne hani tenê ne ji bo Kurdê em bêjin bakur bi tenê vêga hêjî kesê ku Öcalan xwe dibin taqî bikin bi sala jê fêm dikin daxuyaniya wî ye 27 Sibatê de ev 20-25 salê ku di hepsê daye heta pêşê emro dikare bigîne heta salê notî di peyvî gotinî de tevahî em bêjin hewqa ku bi 10,000 rûpela tişta nifsan ku bi 100,000 rûpe saeta axivî tevahî dwî daxuyaniya 27 Sibatê de awsa di rûpelê biçûk de bi kinasî em bêjin anî bû ziman dolayısıyla mirov zane çi dibêje ew dibe ki ez ji azadî û ewleyiya Kurda venagerim yek ê dido amûrê heta na rêw rêbazê ya jî amûrê ku bikar anî rola xwe lêîstin serdema ku em tê dane lazim guherandin dixwaze ez înca feydekî master dibînim di rê û rêbaza em bêjin siyasî û hukukî de eger dewlet jî bixwaze em dixwazin di vir de berdewam bikin ev feyda Kurdayê jî feydayê dewletê jî lê ji bo wî tenêk daxwaza em bêjin Rêzdar Öcalan ya jî daxwaza Kurda tevahî çawa Kurd tev pejrandin em bêjin vê daxuyaniyê ev ya têr nake dewlet eger hebe ser çava bavû ji bo neyartiyê jî ji bo biratiyê jî ji bo şer jî ji bo li hevatinê jî Kurda îdî jê venagerin hele hele me bahs nekir bername berê me bahs kirbû konjonktûra ku em tê de derbas dibin ne konjonktûra Lozanê ye ne konjonktûra 30 sal berê jî ne konjonktûra 10 sal berê jî îro ji Kurda ra deriyê dijî hene eger Kurda tenê pragmatîst nêzik bibin tenê hanê li ahlaq û dîrok û em bêjin hukukê cîrantî û hevaltiyê nenêrin rê û rêbazê pragmatîst eger bikar bînin deriyê dijî û derfetê dijî ji bo Kurda ra hene ji wê bonê dewlet ji xwe ji ber vî dîtiyê em bêjin hanê hewda ku vê pêvajoyê dest pêke lê hê jî dilnexwaziyê wan heye çima ne ji ber dilxwazî û samiyeta wan ewa dest pê kir kî wext zaman serdem vî farz kir ji wê bonê em bêjin ev pêvajo dest pê kir lê hê jî xwe dihejîn û xwe dileqîn û xwe giran dikin û em bêjin bi tiştê biçûk dixwazin Kurda îkna bikin ya jî hanê wext dirêj bikin şîloayî çêkin falan filan sankî Kurda wê dev jê berdin na Kurd ne Kurdê Lozanê ne Kurdê sed sala 21 li başûr em bêjin xwedî heremîkî ne Kurdistan e li Rojava wa Kurdistanek ava kirin roj bi roj ew ê mayînde bibe li roj helat sibêro em bêjin ew ê Kurdistanek ava be li Bakur jî Kurda an bi rê û rêbazê demokratîk an bi hanê müzakere û bi levhatine aştî an bi rê û rêbazê cebrî îlakê Kurda bibin xwediyê zeviya xwe xwediyê der û daristana xwe çiya û gund û bajarê xwe ev rêkî jê venegere yani Mala teva mamoste Necdet Atalay îro Newrozê jî di serî de li Urmiyê hevalê me baskin dibe çûma basa Rojhilatê Kurdistanê nakin rast e
ama anha jber meseleya pêvajoyê jber meseleya Rojavayê Kurdistanê em giranî din wan deran li bendê bin ku mehekî du mehê din li Rojhilatê Kurdistanê jî rewş wê biguhere. Em zanin İsraîl ketiye nava hereketê, Amerîka di nava tevgerê de ye. Li İranê li Rojhilatê Kurdistanê wê tevgerê nû çê bibin yani konjonktûr wê biguhere em ê pir dirêj em ê behsê Rojhilatê Kurdistanê bikin demê pêş me de merek nekin. Ama dixwazim ji bo Rojhilat ji ber cî hatiye heval bedran tu misade bikî min çend dîmenê Newrozê Rojhilat pîrozbayiyê Rojhilat min şopand wan dîmena hewqan bêjin moral enerjî da min kî dişibin salên notî ê Bakurê Kurdistanê wî çaxî ku bi 10,000 100,000 însan di civiyan li qada wî çaxî qedexe bû ji Newroz tê bîra we em bêjin alt nebûn, teknîk nebû, derfet nebû, tenê me lastîkat anî û em bêjin qojik ku hanê êzinga falan tişewtan dorê di qîriya û slogan di avê tiştek me anî ziman. Wan dîmena binêre yek dişibin wan sala hewqa enerjîkî mezin heyekî li Rojhilat ew enerjî ji Bakur ji Rojava ji Başûr zêdetir e. Dolayısıyla hêvî didem ro, bawerî didem ro, îşallah mizgînî jê wê nêzik be dûr nîm be. Ama çawa tedbirê xwe jî digirim mamoste. Mesela sembol tunene al fotoğraf li ba nakin ji xwe re Newroza xwe pîroz dikin û yani tiştekî bibe sebebê suç tune li wê derê. Nan îdiş suç muç natirsin ji xwe ne hanê ji bo wê tirsê elbet ew ya jî tedbîrekî lê mesela eger tu sebeba suç binêrî jin û mêr di navhev dane hevalê bediran li gorî hanê huquqa İranê wan malaya ev ya sucekî herî mezin e yani ji ala sucekî mestir e. Suç bigere xweş bû. Heta bêalbûn, bêfîlamabûn weka avantajek dibînim yani weka Kurdistan e, Kurdîtiye ne hizbiye yani ji hizbî zêtir partî zêtir îşareta Kurdistaniyê tifaqê ji wê bonê pir bi qîmet e yani eger al hebûna yek alık bû nexweş bû erê gelek albûna ser çava wî çaxî pirsgirêk tune bû lê bêalbûn bêfîlamabûn tê mana Kurdistaniyê tê mana netewê ji wê bonê îdî bi qîmet e ev jî bi qîmet e lê tiştê dîr komrol binî xîst bike weka min got enerjîkî mezin xuya dike hewqa coşek hewqa qîrênekî bilind û keç û pîr û kal mêr û jin tev navhev da em bêjin wê enerjiyê di nîşandan hakikaten gelek min jî jê moral girt û gerek hêviyê mezin dide îşallah mizgînî jê wê dûr nîm be. Kam bi du gotina basa wanê jî bikin başê ev wan e wan qelebalık bû îro bû ne wan nazdê me heye îroyê wan erê ev jî awanê gelek qelebalık e ew jî ji xwe re sembolê ku nabin sebebê suç ji xwe re çünkü ev al fermiye li Tirkiye ala Kurdistanê ye erê ev wisa em binêrin fotoğraf me ji Rûdawê girtine wisa em lê binêrin û paşê ev jî dîmenê xweş kişandin ew jî di her Newrozê de wisa xaltî û apo xalo derdikevin xweşin ji te re xaltîk dibînî diya Kurda kek Necdet Atalay mala te ava pir sohbetekî xweş bû heval bi sedan peyam tên û xweş e yani hevalan jî sûd fayde girt ez vî hema bi dawî kim vê dîmenî tamam em wisa bihêlin mamoste gelek spas dikim Necdet Atalay mîvanê me bû me basa vê darbeya dawî ala hember Ekrem İmamoğlu û CHP kir çawa dikare bandor li pêvajoyê li Kurdan bike her hevî mamoste demên pêş me de hêvî dikim em cardin rastî hevwarin tu bî mîvan gelek spas dikim sersera serçava her gav hazirim pardon belê hevanno bi vîya we me mîvanê xwe jî birê kir sohbetek pir xweş bû pir serkeftî bû mala wî ava ez jî ji we rîca dikim hevanno madem ev vê derê ne berê ku xatir ji we bixwazim min vîdeoyekî parve kiriye vîdeo li ser Newrozê ye li ser mazlûm dogan çawa dibe kawayê hemdem basa wî dike
eğer hum biçin temaşa bikin pir kêfxweş dibim. Têda kedekê ye Fuad Kavin nivîsan diye. Bixwe şadê meseleya Mazlûm Dogan e. Hevalê Mazlûm Dogan e. Li zîndanê bi wî re maye. Bûye şahidê wê şeva ku Mazlûm Dogan çalakiya Newrozê pêk tîne. Şeva 20 Meyê 21 Meyê vegirê de Farûk Sakik montaj kiriye, amade kiriye û bi dengê min jî me dublaja wî kiriye. û beşekî din jî heye ez ê pavre bikim. Eva ye bixwasî 12 deqe ye. Beşa din jî hinekî dirêjtir e. Heqeten tekst pir dewlemend e. Ez wextê ketim oda dublajê min xwend, min feq nekir ez çawa ketime nava wê rihê tekstê. Min resmen xwe li cem Mazlûm Dogan hîs kir. Çawa derbasê oda tarî dibe. Çawa xwe amade dike û çawa difikire. Çalakiyê wî çawa bandor li cîhanê bike, li cîhana derve bike. Çawa bikaribe teslîmiyeta li zîndana Amedê bi temamî bi dawî bike. Wê demê li zîndana Amedê bê îstisna ji ber zulmekî ecayîb pêk hatibû, hema herkes teslîm bûbû. Yani serî tewan dibû. Em nebêjin teslîm bûbû ama serî tewan bû. Mazlûm Dogan li rê û rêbazekî difikire. Bi vî şiklî nameşe. Dibe em vê pergalê hilweşînin, vê sîstemê hilweşînin. Bi vî şiklî nabe. û bersiva xwe dibîne. Bersiva xwe bi xwe dide. Hûn eger temaşeker kêfxweş dibim ama îro 12 deqe ye û rojên pêş me de jî ez ê beşa duyem biweşînim. Her hebin mala wê ava dem baş. Wekî din jî arî helgirt mala te ava ji bo alîkariya aborî ku te ji me re şandiye. Ev e gelek spas dikim. Wallahî erê. Ya mikrofona min naxebite. Mikrofona min ev çend roj e ez ji we re bêjim yani ev mikrofona min normal markayekî bilind e ka. Ez vê nivîsê rakim. Normal ev markayekî bilind e yani. Rode wele me tonkî pere jî da ama ez tev dixim eko çê dike. Dengê min li hev dizvire û nav hev dikeve. Min tiştekî jî fehm nekir. Yani ev têda tonkî cihaz heye binêrin. Yani ev tonekî têda cihaz hene. Sê perçene. Yani hevalê jî fehm dikim nizanim yani. Ji ber vê anha dengê min ji kompîterê digêje we. Ez ê wisa êderekim heta ez ya biçim garantiya wî salekê 2 sal e nizanim ez biçim bidimê tiştekî nû bigirim. Yani derdora 1000 frank ya fiyeta wî. Cihaz mihazî wî, aksesuarî wî hene hemî pêva. Yani 1000 euro dike yani fiyeta wî bar dikim. Baş e. Me çi kir? Ya heval cana basa Nizamettin arınç dikin ez pir naxwazim bikevin nava meselê ji ber ku ez alîgirê estetîkê me. Mesela estetik çi ye? Rehneyek edebî, rehneyekî exlaqî merov dikare rehne bike. Azadiya fikr û raman dibe di nava me de hebe tabii ki. Ama wextê merov rehne dike, merov tiştekî wextê neacîbîne, divê merov baweyekî estetik bike. û pir tiştan bide ber hevû du. Ev hereketek ku ez dikevim navê kî değişîne, kî nayêşîne. Zirar dide kî, zirar nadine kî. Zirar dide tekoşîna Kurdan, nade tekoşîna Kurdan. û zimanek xweş. Hele tu ser de hunermend bî, dibe tu uslûba xwe pir xweş bikarbînî. Ku însan heyranê te bimîne. İnsan bibêjin ya çi rehneyekî xweş, estetik, hunerî, tam li gorî xwe. Li gorî meslekê xwe zane rehne bike, zimanekî xweş bikarbîne. Tu bi zimanekî xweş dikarî mêxna bikî bi her awayî ama bi vî zimanekî tûj û tal û qirêj û merov heqaretwarî nexweş e. Ber vî yekê tu nagîjî hedefa xwe, însan nagîjin hedefa xwe bi vî zimanê. Hevan ez xatir ji we dixwazim, yani ez nakem nava mijarên polemîk hez jî nakim.
Ama insanekî, hunermendekî berhemekî derxist be, bi vê berhema xwe xwestibe bandor li civakê bike, xweş alî pozîtîv te dibêjim. Em vê derê 24 saetê xwe dikarin bidinê, em dikarin weşanek bidinê, em dikarin bi meha jê re xizmetê bikin, bibin alîkar ji bo ku ev hunera wî, edebiyata wî, berhema wî bigêje temamê civakê. Yani ez wisa difikirim. Ji ber vê pêşiya her tiştî bedewbûn estetik. Hele evê derê slogana me ye. Me bi mehan her roj gotiye. Gotiye arkadaş, heval çi dikî bikî bila bedew be. Rexne dikî bila bedew be. Vî şeklî nabe. Wele na jan roj min mîkrofon li ser kamerê jî ceriband. Kamera jî dikeve mîkrofonê. Kompîtör jî dikeve mîkrofonê. Her du jî dikevin. Min li her du jî ceriband çê nebû yani. Têda problemekî ye. Eyer meyarê wî de jî min pir ceriband nebû. Tişt nabe. Yani ez bawer dikim li Tirkiye, li Stenbolê hûn zanin bajarê ku herî zêde li me temaşe dike Stenbol e. Ana li Stenbolê medya civakî ketiye. Ji ber vê îro rêjeya temaşekirinê li cemekî bû ama ne mesele ye. Li telefonê biceribîne dibe ku wele nizanim ne mesele ye. Ez ê hel kim ya ez ê bibim garantiya wî heye li vê derê ye dikan. Dikana wî, maxaza wî. Navî çi bû ya dikanekî cihazan e navê min ji bîr kir tişt nabe. Bila nebe reklam. Dem baş, silav rêz.